Her kes dixwaze wêneyê ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji bo pêvajoya çareseriyê xêz kiriye, bibîne. Berpirsên AK Partiyê dibêjin, vê carê nahêlin ku mijar weke berê li dora xelekekê bizîvire û bigihêje heman encamê. Lê dixwazin ku ew bi xwe wê çêbikin. Roja Şemiyê Erdogan li Stenbolê behsa wê civînê kir. Dem Parti heyetini kabul ettik. Me pêşwazî li şanda Dem Partiyê kir, me hevdîtineke pir aveker, berhemdar û bi hêvî ji bo paşeroja xwe pêk anî. Înşellah di van çend rojan de em ê berhemê wê hevdîtinê bibînin. Hevseroka Dem Partiyê di heman rojê de li Colemêrgê bi Kurdî silav li gel kir. Her wiha berê axaftina xwe da Enqerê. Komîsyon acîlen! Divê komîsyon bi lez biçe Îmraliyê û li gel Birêz Ocalan hevdîtinê bike. Her weke Birêz Ocalan dibêje, pêwîst e yasayên entegrasyona demokratîk û azadiyê, her wiha yasaya taybet a danîna çekan bêne derxistin. Partiya Tevgera Netewperest MHP ji bilî ku pêşwaziyeke germ li pêvajoya çareseriyê dike, her wiha bi serbilindî serokê xwe Dewlet Bahçelî weke destpêşxer dide nasîn. Gelinen nokta ve elde edilen somut kazanımlar. Destkefta manewî û ev xala ku em gihîştine gelekî girîng e. Komara Tirkiyê xwediyê proseyê ye û bi hemû saziyên xwe ve pêvajoyê birêve dibe. Pêvajoya çareseriyê bi riya Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê tê birêvebirin. Güçlü bir dış politika izlemesi. Tê çaverêkirin ku piştî civînên vê komîsyonê gavên yasayî bêne avêtin. Özellikle günümüz dünyasında.